ev sê kesên serekenek û hevrekî li ser hilbijartina parlamentoya Holandayê dikin. Ev xanim Kurd e û eger awiyekê heye ku dengên bêhtir ji dû berbijêrên bi dest bixe. Eger rapirsî wek xwe bin, xanima Dîlan Yeşilgöz a 46 salî dikare bibe Serokwezîra bê ya Holandayê. Ez ji vê hestî ne piştrastim lê hestek pir bicoşe. Ev jî vedigere ser xelkê, vedigere ser dengderan. 22 mijdarê wê pir giring be. Kursiya min ne mijar e. Mijar pirsgirêkên xelkê Holandayê ku em çawa çareser bikin. Dîndar Koçer çalakvanê siyasî ye û kesekî şarezaye di karobarên navxweyê Holandayê de. Di dema beşdarîkirin di programa Diasporayê de got, hilbijartina vê jarê giringiyeke taybet heye. Giringiya wê jî berbijêrên Kurd in ku dikarin bibin nonerên Kurdan di parlamentoya Holandayê de. Dîlan Xan jek ya navê wê hemamanî diyar e ku Kurd e û heta Twitterekê de dibêjit bavê min ez bi navê straneka şivanperweriyê bi nav kirim û navê kiriye Dîlan. Hawrê Rehîmî berbijêrekê dinê Kurdê xelkê serdeştê Rojhilatê Kurdistanê ye. Li gorî ev bîranînên ku vî li ser dîvarê ofîsa xwe danîne, bêhtir ji 660 rojan e ku ew parlamenter e. Îro Rehîmî li ser lîsta partiya FİFİ-Dey dixwaze ku dengên bêhtir bi dest bîne. Çend roj li pêş li Rotterdam bûm. Zor kompanî Kurd bû, zor berastî. Kemkemekî 100 danê lên. Basî wan deket muşkilî we meselen çiya? Ema muşkilî meselen ferq nake. Xelkî çûye bin. Eger 20,000 kes dengê xwe bidin wî, Hawrê Rehîmî dikare bo 5 salên din li parlamentoya Holandayê noneratiya xelkê bike. Ji hemûyan giringtir bo Kurdên Holanda ew e ku egerekî zêde heye, Seroka Partiya Rehîmî û Serokwezîra dahatî ya Holandayê Xatû Dîlan be.